Rêveberiya pêdê ya ferskirî li herêmê dibin destê wê de nirxê kirîna berhemên madeya genim û ceh yên demsala 2019 ji cotkaran re nîşan kiriye ku nirxê ragihandiyek kêmtir e ji nirxê ku rejîma Sûriyê nîşan kiriye. Li gor biryarekê ji pêdê derketiye, tê de nirxê kirîna madeya genim ji cotkaran re bi 105 lêreyê Sûrî ye û ya ceh bi 100 lêreyê Sûrî ye. Li hember de rejîma Sûriyê nirxê kirîna genim bi 185 lêreyê Sûrî ye û ya ceh bi 135 lêreyê Sûrî nîşan kiriye. An ku 35 lêreyê Sûrî navbera nirxê rejîm û pêdê de heye ku her serê 1000 kîloyê 35,000 lêreyê Sûrî cudahî heye. Ew biryar bi nerazîbûn hate pêşwazîkirin û nerhetiyek di navbera cotkarên Rojavayê Kurdistanê de afirand. Laliyekî din her di kiryarên sepandina bacan û astankirina debara jiyanê li ser welatiyên Kurd li herêma Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê heman rêveberiya pêdê ya sepandî biryarek ji birîna gujmeyek ji mûçeya karmandan derxistiye. Li gor beyannameyekê ji pêdê hatiye belavkirin ku kopiyek gihîştiya dezgeha Arkê tê de biryara birîna 1000 lêreyê Sûrî ji her karmendekî bi şêweyê mehane derketiye û ji yekê Hezirana sala 2019 dê were birîn û cîbicîkirin. Ew biryar herêma Kobanê û gund û navçeyên derdorê li xwe digire û pêdê wek baca dehatê ji karmandan re binav kiriye. Biryara nirxê genim û ceh herwiha ya birîna 1000 lêreyê Sûrî ji karmandan li Kobanê bû cihê rexnê li cem welatiyên Rojavayê Kurdistanê. Bi taybet di dema ku welat di krîzekê de derbas dibe ku ew yek dibe barek ji barên giran li ser milê welatiyên Kurd li hundirî welê de.